ji sêzdehê mehê ve yanî neh rojin hikûmeta veguhêz yekser êrişî Swêdayê êrişî durziyan dike. Êriş, xwînxwar û dermirovî ji aliyê piraniya weşanên girêdayî dewletên Erebî û Tirkî wekî êrişên eşîr û qebîleyan tê serwîzkirin. Di bin banê hikûmeta veguhêz de Daeş, El-Qaîde, Heteşe, çiqilkên van ên cûr bi cûr ên selefîst cihadîst û çeteyên girêdayî dewleta Türk hevpar êrişî Swêdayê dikin. Ev bi gelek daxuyanî mikurhatinên çeteyên cûr bi cûr jî ispat bûye. Yek ji çeteyên ku di rêvebirina van êrîşan de cih digre jî colan ye. Çete bi feraseteke talan, kuştin, ganîmetê berê xwe didin Swêdayê. Mejiyekî dermirovî bi her awayî li ser kar e. Dîmenên pir xirab, bîlançoyên pir xerab, agahiyên têkildarî, îhtimala karasatên pir mezin ji Swêdayê tên. Rûxmî van jî kontrola navenda Swêdayê dibin kontrola Meclîsa Eskeriya Swêdayê de ye. Li gundewarên Swêdayê jî êrişên çeteyan didomin. Gelek caran hat gotin bi navbeynkariya dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê agirbest çêbûye. Lê ji ber ku hikûmeta Colanî dixwest Swêdayê bigire û êrişên xwe yên dermirovî domand, ev agirbest neçûn serî. Herî dawî wezîrê karê derve yê Amerîkayê Marco Rubio hişyarî da hikûmeta veguhêz û got eger Şam davakirina Sûriyeya bêyî Daeş û bêyî bandora Îranê de cidî be, divê hêzên wê yên ewlehiyê rê nede komên cihadiyên tundrav û Daişê ku derbasî herêmê be û divê komkujiyan rawestîne. Bi vê peyama Rubio jî derdikeve holê. Amerîka qebûl dike çeteyên Daişê bi awayekî aktif di nava hikûmeta veguhêz ya Sûrî de hene û komkujiyên li Swêdayê pêk tînin. Di nava vê aloziyê de sefîrê Amerîkayê li Tirkiye û nûnerê taybet ê Sûriyê Thomas Barak li gel fermandarê giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî hevdîtin kir. Piştî hevdîtinê daxuyanî da li gorî daxuyaniyê Barak û Mazlûm Ebdî li ser Sûriyeyeke yekbûyî û yekîtiyê li hevkirine. Nûnerê neteweyên yekbûyî ji bo Sûriyê Geir Pedersen jî li ser êrişên hikûmeta veguhêz a Sûrî axivî û cara yekemîn balkişan li ser Xalekê. Got aloziya Sûriyeyê tenê bi rêveberiyeke xwecih, a çalak û destûra bingehîn dikare çareser bibe. Durzî çi dixwazin? Durzî jî dixwazin bi rûmeta xwe bi rengekî demokratîk bijîn. Ji bo vê yekê dixwazin destûreke bingehîn bêava kirin. Dewleteke neçete, dewleteke bi rêk û pêk bêava kirin. Ew karibin bi rengê xwe li herêmên xwe bijîn û ji bo ku karibin bijîn jî li herêmên xwe bi xwe parastin û rêveberiya xwe bikin. Ev yek daxwaza rêveberiya xwe sera Bakur Rojhilatê Sûriyeyê jî. Lê hikûmeta veguhêz dixwaze hemû kes jê re bibin evd çi li ser wan ferz bike wê bide kirin. Li Sûrî tenê qewmek, tenê olek, tenê mezhebek, tenê cînsek tune ye. Çareseriya wê jî wekî nenavendî bûn, demokratîk bûn û pirreng bûn tê îfade kirin. Şerê tê kirin, şerê vê ye, yanî şerê navendî bûn û nenavendî bûnê. Ji ber vê yekê rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Bakur Rojhilatê Sûriyê yekser pişta daxwazên mavdar ên gelê durzî girt. Her wa ji bo ku karibe Swêdayê ji karasata mirovî xelas bike, xwest korîdoreke mirovî di navbera Bakur Rojhilatê Sûrî û Swêdayê de bêvekirin. Ji ber ku hikûmeta veguhêz li dijî gelan, li dijî Kurdan bangê cihadê dike, gelek şîrovekar jî dibêjin ev êrîşa ser Swêdayê amadekarî ye ji bo êrîşa li dijî Rojavayê Kurdistanê. Kurd jî di vî warî de hewildanê xwe didomînin. Hevserokê Kenekê Ehmed Qaramûz diyar kir, gelê Kurd zêdeyî 100 salin bi zexta bêstatû û herêmî re rûbrûne û got gelê Kurd tenê bi yekîtiya neteweyî dikare siber roja xwe ewle bike. Hevserokê Kenekê Ehmed Qaramûz li hemberî gef û êrişên li ser Bakur, Rojava, Rojhilat û Başûrê Kurdistanê got rêya xwegîhandina çareseriyeke biwate û mayînde ya gelê Kurd stratejiya hevpar û yekîtiya neteweyî ye. Mafên çandî, civakî û siyasî yên li çar perçeyên Kurdistanê bi saya vê yekê dikarin bêne serxistin. Bernameya me dest pê dike.